Xwedê ana êmî seyara minî mazot heye berî du meha û sê meha mazot me bi gelekî buhayî dikirî bi qaçaxî derbas dibû. Qaçaxî dihat li benzînxana tune bû mazot. Ev heye fetra 10 ro 15 ro li gaziya çêbûye. Bes baş ez me li ser e û se'ra wê baş e yanî gor difiroşin me 45 wereqê Sûrî baş e û banzîn jî çikî ez me li ser heye. Bes gor seyara min î mazot ji beriya du meha û ana em piçikî mirtah bûnî yanî ji aliyê mazotê. Ji ber se'ra wê hema em dikarin vê ji xwe re bi erzanî bikirin. Ne merin qaçaxê bikirim 150 wereqî û 160 wereqî em bikirin. Ana wek seyara me ez derim ser gaziyê disekinim 25 lître çi seyara ser gaziyê bisekin bi şekilekî rojane 25 lître. 25 lître em dimne bajarê Hesekê de me her sefera Qamişlo ya aliyê Dêrikê Qamişlo 25 lître wên bibû bîne gi sefera ji min re hat heta Dêrikê Dîsa jî ew min nagîne û min venagerîne. Divê dîsa jî ez qaçaxî bikirim. Yanî her siyara mazot li ser gaziyê disekine 25 lître mixesis jê re. Nakeve. Hinek tên divê a nîzamî. A nîzamî tê buhayê 365 lirqayê litrayê. Dora ber me seyara xwe dagirt û ê gaziyê xiş me kir, seyara me xera kir wayê 150 hezar me lê da îro.